Tirkiye bersiva Macron derbarê gemiyên koçekdarên Sûriye ve dukhêze ji bo Lîbyayê da. Serokê Fransa Emmanuel Macron di Kongrekê Rojnamavanî de li Parîsê got ku Tirkiye pabendî pisozên xwe yên ku di Kongreya Berlînê de ragihandbû nake. Serbar kir ku Fransa di van rojên dawiyê de gemiyên Tirkiye koçekdarin bi ser Tirkiye xwedan regeznameya Sûrî ne wan dibe Lîbyayê dîtine. Ji alî xwe ve, Wezareta Derve ya Tirkiye bersiva gotinên Serokê Fransa da û got ku Fransa berpirsa li ser hemû nakokiyên ku li ser xaka Lîbyayê tê encamdan û serbar kir ku êdî piştevaniya Fransa ji bo hêzên Hefter li Lîbyayê nayê veşartin û got eger Fransa dixwaze biryarên Kongreya Berlînê bicî bibe, divê piştevaniya xwe ji hêzên Hefter re rawestîne. Her divê derbarê de berîniha Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihandbû ku wan tûçekdar xwedan regeznameya Sûrî ne neşandine Lîbyayê û raportên derbarê şandina Tirkiye çekdarin ji Sûriye bo Lîbyayê bi deraw pesend kir. Rojnameya Guardian berîniha behsa wêyekê kiribû ku Tirkiye 2000 çekdar ji Sûriye veguhezne bo Lîbyayê herwiha ew çekdar li gel hikûmeta Wîfaq gehişna rêkeftinekî ku wê ew çekdar li Lîbyayê şer bikin li berember $2000 Amerîkî her mehê. Hevdemê ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dibêje ku wan tûçekdar ji Sûriye neşandine bo Lîbyayê, parça vîdeo li ser torên civakî hatine belavkirin têde diyar dibe ku çekdarên ser bi Tirkiye ve xwedan regeznameya Sûrî ne موچەین خوا وەردەگرن. أحلى دولار أحلى شو الدينار شو هذا اللي معك يا أب سامر شو والله هذا دينار ليبي والعلم عند الله ما بعرف شو قديش الدينار والعلم عند الله.